Ne heft sal, diyar e 70 sal derbas bibe jî ev dîmen wê neyên bîrkirin. Çeteyên ku dewleta Tirk li nava PDK'ê bi cih kirin ji bo fermaneke nû li ser serê Şengaliyan bînin berê xwe dabûn Xanesorê. Duê Adara 2017an PDK'ê komên çekdar ên li aliyê bajarokê Sihêla û bajarê Duhokê birin bajaroka Sinûnê ya Şengalê. Piştre jî ji wir berê wan da bajaroka Xanesorê ya di bin kontrola şervanên Êzdîxanê de. Pênc şervanên Yekîneyan Berxwedana Şengalê, Asayîşa Êzdîxanê û du gerîlayên HPG'ê yên ji bo pêşîgirtina şerekî di nava hewldanan de bûn şehîd bûn. Her wiha rojnamevan Nûjiyan Erhan ya birîndar bûyî jî piştî 19 rojan di 22 Adarê de tevlî karwanên şehîdan bû. Fermandariya YBŞ'ê bi boneya rojê daxuyaniyek nivîskê bi raya giştî re parve kir. YBŞ'ê îşaret bi piştperdeya êrişê kir û ev tişt anî ziman. Êrişa li dijî Xanesorê pêk hat planên dewletên dagirker ya bi destê PDK'ê çêbûyî bû. Şengal bi destê keç û lawên vî gelî bi pêşengiya HPG YJA Starê û bi hêzên YBŞ'ê YJŞ'ê hatibû rizgarkirin. Gava DAIŞ hebû PDK reviyabû, gava ev qad rizgar bû ew ket tevgerê û wesaytên xwe anî qadên rizgarkirî. Lê gelê me tu carî vegera xiyanetkaran qebûl nake. YBŞ'ê îşaret bi piştperdeya êrişê kir û ev tişt anî ziman. Gelek caran gefên PDK'ê li ser vê erdingariyê çêdibe. Lê bila PDK baş bizanibe ji bo şer dernekeve em heta dawiyê bi baldarî tevgeriyan. Lê vê carê hemû hewldanên PDK'ê bê niqaş ew ê bibe sedema bersiveke bi tund. Vê carê em ji her demê zêdetir amade ne gelê xwe û destketiyên xwe biparêzin. YBŞ'ê anî ziman ku wan di berdêla parastina berjewendiyên gelê xwe de gelek berdêlên giranbuha dane û wiha bi dawî kir. Em ê heta dawiyê şopderên şehîdên xwe bin. Wê serkeftin her ya me be.